Dengê dengê duwêrê dilê deng Kak Rejder dengê Idrîs gel Nêçîrvan Barzanî ke bavê wî ye wextê te avêtin. Kerem ke dengê Idrîsî Nêçîrî lê de. Alo, alo. Selam babo, baştirîn bavê heme dünyayê, ronaya çavê kurê xwe, sebrê heme Kurdistanê, hin çi dikenin tu baş e? Ji te çi divê? Ji te çi divê te babo? Babo. Babo min bi ecele pirsiyareke xwe got bes bes bibêne an ne. Dabê me riskeka bê hed û bê hesaba ciwan e hey. Bê hed û bê hesaba ciwan. Min gotê heke bo girlfriend dikim sabeta te mala min gotê heke bo mamanê bikirim îcaze heye bes pîçeka giran e bi 45 e. Bi çi bû dayê xwe çiqas 45 e? Bo bi xwe nikin gûniye nizanîtin ha nizanît. Dado ne ya lay hemê. Belê? Dado ta derê. Aa okey çünke ez dihêm eve xwe bigirin heme guzê dihêtin. Belê dabê me îcaze heye an îcaze niye? Belê? Eva çiyayê Hûdî Serayê. Riske riske ya heftiyê. Pendin te çi ye? Babo çey panca. Tu raniya dê kerem? Bele ez raniyay ne. درسته okey. موافقم. Okey babo thank you. Başa babo. Okey Okey ser çava babo. Babo min pêlaveka bû danî kirî hindo cane hindo cane heta Xwedê dibê bes. İnşallah به هنا بجيب فلوس. İnşallah inşallah babo. If you need so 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 if you need anything دارم بابا دار ارنگ مشغول نکردم که خود دستم رو نگیرم. بای بای بای. Wey bab wey babu. Baştirîn babe baştirîn babê hemî dinyayê. Ronahiya çavên kurê xwe sebrê hemî Kurdistanê. Ê wallahî Nêçîr bavê min jî bi ihtimala ez jî we bêjimê. Ev milyara bi sedan milyona te ve derbersîngê te. Ere walla baştirîn bab e. Ka kak Nêçîr Seydayê Nêçîr de pîçek li dewrberê xwe jî bi zivre ew gencê li Hevlêrê ew gencê li Kelekê ew gencê li wan wan mucema heta nû ke ew xelkê hejarê feqîrî jî li wa bi zivrin. Xwe bes bo hewa û kurê te nîne. Yani ev zulma hewa kirî, ev te'da hewa kirî, ev ev needaletiya hewa kirî bi rastî bi rastî yani eqil eqil qebîl nake di vî tiştî. Seydayê Neçîr Seydayê Neçîr bere Xwedê vêca dibêjite dibêjite min riskeka bi dayika xwe kirî bi 45 hezara ye. 45 hezar riskeka kirî û xwe li hîkva min gidê hemê guzê ye teve. Li vê re dibêjite hemê guzê ez hemê guzê me. Hemê guzê. Hemê guzê. Ev şûlê hîndikan gelekî xirab e. Ev karê hîndikan gelekî xirab e. Bes diyar e hewa nebêt heta hetayê ev milete rizgar bît, hewa nebêt ev milete ev xweşî bijît. Ewa hîn hew dikene. Hîn yê dahatê vê miletê hemiyet bin. Dikene ban qada tabine ser navet xelkê. Ser navet keseka hîn sibehî çin jî ew pare dê berze bît. Riskeka 45 hezara tu çay xanekî bû hejarekî Kurdistanê pê bikirî. Bila dêka te ew nekiribaye. Yani çi? Bila dêka 10 dolara kiribaye. Mixabin wextê em va sehbeta gulê dibît, va tişta mirov dibînît, mirov diqehrît. Mirov diqehrît, bi rastî jî mirov diqehrît. Javê Nêçîrî ye wisa. Yet Mesrûrî xirabtir. Yet Mesûdî xirabtir. Yê di bin wa de xirabtir. Yanî hema çê tu bigirî, çê tu patkayî bigirî yê wisa yê dijîn. Kurêt wan, kiçêt wan. Ê taban parê nefê têra xelkê naket, maaş nabin. Dê ça maaş hebin? Dê ça maaş hebin? Wisa parê çît, bu hemiyayê çît. Ê dê milejimî te birsî, xizmetguzarî nabît, kehreb nabît, av nabît, maaş nabin. Ma ne edaletî çi ye? Ev e ne edaletî. Ma zulm çi ye? Ev e zulm. Me ku te xelkê re birsî. Em dihêne.